Radyoya Dengê Gel, dengê to yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 25 Hezîranê 2024 sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 Guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çi ser nûçe bin. Belef sê rojin dewleta Tirk hêz çek û cebilxane dişine Başûrê Kurdistanê. Gerîlayan bi çalakiyekê Zeynep Kinaci Zîlan bi bîr anîn, pênc dagirker hatin cezakirin. Tecrîta mutlaq ya li Îmraliyê kete hefteya xwe ya çilî. Serokê berê CPT xwest axivî û got divê saziyên li Ewropa mijara Abdullah Öcalan bikin rojeva xwe. Di rûniştina mafê mirovan de hate xwestin şandeyek ji Îmraliyê re were şandin. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Mustafa Karasu got em hê nikarin şerê giran ê li herêmê nîşanî cîhanê bidin. Belê niha jî berfirehya bultena me pêşîn berê xwe bidin tecrîtê pergala qirkirinê û tecrîta mutlaq ya li Îmraliyê di meha xwe ya çilî de ye. Rêber Apo ji 15 Sibata 1999 û vir ve li girava Îmraliyê girtiye. Tevî sîstema îşkenceyê jî Rêber Apo di va 25 salan de ji bo doza gelê Kurd bi rêyên demokratîk çareser bibe gelek hewldan kir. Lê dewleta Tirk ji bo dengê wî bibire jî tecrîd girantir kir. Herî dawî 25 Adarê Bi birayê xwe Mehmet Ocalan re pênc deqeyan bi telefonê axivî û ji wê demê ve ti têkiliyek nehatiye danîn. Ji bo hevdîtina parêzer û malbatan tam 561 serlêdan hate kirin. Serlêdan an bê bersiv hatine hiştin an jî bi bi hincetên cezayên dîsîplînê hatine redkirin. Li gel Rêber Apo, Hamîlî Yildirim, Veysî Aktaş û Omer Hayrî Konar di bin tecrîdê de ne. Dihê cotmeha 2023 an dostên Kurdan pêngava ji Rêber Apo re azadî ragihandin. Di çarçoveyê pêngavê de Kurd û dostên xwe her roj li qadan e. Girtiyên siyasî yên pkk û PAJK'î jî ev 212 roj in di çalakiyê de ne. Li hemberî vê rewşê hê jî Komîteya Pêşîgirtina li Îşkencê, CPT, bêdeng e. Li pişt dîwarên Îmralê çi diqewime? Rêber Apo bi rastî ji wir tê girtin yan na? Rewşa wî û hevalên wî baş e yan meseleyekî din heye? Nêzî çar sal in xeber tune ye. Parêzer û malbat ji bo hevdîtinê bi sedan car Serî li Wezareta Dewleta Tirk dan gel jî bi çalakiyan zextî li saziyên navnetewî dike lê heta niha tu hewldan encam nedane kes nikare xwe bigihîne Girtîgeha Îmraliyê û ev 40 meh in jî ji bilî îdayên Wezareta Edaletê ku dibêje me cezê dîsîplînê dane ser wan ji bilî vê agahiyê jî ji Îmraliyê tu îşaretekî jiyanê tune ye. Belê, ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo parêzeran careke din serlêdan kirin. Ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo ku ev 40 hefte ne agahî jê nîne parêzeran serlêdan kir. Ji parêzerên Birûya Hiqûqê a Sedsalê Suzan Akîba, Îbrahîm Bîlmez, Emran Emekçî û Cengîz Yureklî Serî li ser dozgerê Komarê ya Bursê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Her wiha parêzeran ji bo hevdîtina li gel Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş jî serî li heman saziyan dan. Belê Mauro Palme got ji bo Abdullah Öcalan divê tav hewldan bêne dayîn. Mauro Palme serokê berê Komîteya Pêşîgirtina li Îşkencê CPT'yê ye. Derbarê xemsariyê CPT û azadiyê fîzîkî ya Rêber Apo tecrîdê de axivî. Palma nameyek ji CPT'ê re şand û xwest saziyên kontrolê yên Ewropa ji bo bicîanîna pîvanên ji bo her kesî derbas dibe, ji bo Rêber Apo jî derbas bibe rêyekî peyda bikin û berê xwe bidin Îmraliyê. Maura Palma da zanîn ku di cezeyê girtîgehê muebetê de dema mafê hêviyê tune be, rêz ji rûmeta mirovan re nayê girtin wiha got, Ev nêrîna min li gorî Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ye. CPT wê pîvanê dipejirîne ku her ceza divê xwedî şansê ji nû ve agahiya bi civakê re be. Serokê berê CPT Maura Palma bi bîr xist ku Rêber Apo di bin tecrîdekî giran de ye wiha got, Pîvanê ji bo her kesî derbas dibe, lazim e ji bo Abdullah Ocalan jî derbas bibe. Divê saziyên kontrolê yên li Ewropa rewşa Ocalan bixin rojeva xwe û yekser mijarê kontrol bike. Maura Palma navbera 2007 û 2011 de serokatî ji CPT'ê re kir, tevlî şandeyan bû ku serdana Îmraliyê kiribûn. Palma niha serokê Navenda Girtîgehên Ewropê ya Zanîngeha Tirê ya Romayê ye û di heman demê de endamê Desteya Rêveberiya Înstîtûya Lêkolînên Felsefeyê Îtalyayê ye. Belê, rûniştina mafê mirovan de jî hate xwestin ku şandek ji Îmraliyê re bê şandin. Rûniştinê mafê mirovan a 56an ya Konseya Mafê Mirovan ya Neteweyê Nêkbûyî li Ofîsê Cinevê ya Neteweyê Nêkbûyî dewam dike. Rûniştina hejdeh Hezrenê dest pê kir wê heta danzê Tîrmehe dewam bike. Nûnerê Tevgera Dostaniya Navbera Gelan û li dijî nijadperestiyê Neteweyê Nêkbûyî Gianfranco Fantoni axivî û bal kişand ser tecrîda li ser Rêber Apo daxwaz kir ku Neteweyê Nêkbûyî şandekê bişîne greva Îmraliyê. Di heman demê de Fattoronî got, Dewleta Tirk li başûrê Bakurê Kurdistanê û bajarên Tirkiyeyê zextekê mezin li Kurdan dike. Mafê bingehîn û azadî bi rengekî sîstematîk binpê dike. Em di vê mijarê de pir bifikar in. Di dema berxwedanê Rêveberiya Xweser de Konseya Mafên Mirovan Neteweyê Nêkbûyî sala 2017 de raporek weşand û got ku em ji rewşa gelên Bakurê Kurdistanê gelekê bifikar in. Di raporê de hatibû diyarkirin ku rayedarên dewleta Tirk birên demokratîk hatine hilbijartin ji wezîfeyê têne girtin. Ew kes bi sûcdariya terorê têne darizandin û girtin. Medya kurdî û serbixwe û komeleyên welatiyan jî têne girtin. Beriya hilbijartinên parlamentoyên 2023 an beriya hilbijartinê şarederiyên 2024 an piştî wê gelek kes hatin girtin. Piştre jî şarederiyên ku birên demokratîk hatine hilbijartin bi rengê kêfî ji kar hatin dûrxistin. Fatorûnî herî dawî jî got, Ev sê sal in agahî ji rêzdar Abdullah Ocalan nîne, ev 25 sal in jî li girtîgeha Girava Îmraliyê ya taybet tê girtin. û di sê salên dawî de jî bi rengekî nikare bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinê bike. Em bang li Konseya Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî dikin, şandeyekê bişînin greva Îmraliyê da ku tiştên li başûrê rojhilatê Tirkiyeyê diqewimin û mercên Abdullah Ocalan tê de ne lêkolînê bikin. Belê guhdarên hêja li Strasbourgê îro daxuyaniyeke çapemeniyê girîng pêk hat ji bo ku em hinekê li wê derê geşedanên ku henin binirxînin. Niha endamê kenekî Adem Uzun me re. Heval Adem tu bi xêr hatî weşana me. Serçava gelek spas. Belê îro li cem we Strasbourgê bi taybetî çalakiyekî girîng pêk hat. Dostên gelê Kurd ku pêngav dane raberkirin dest pê kirine îro hatin cem hev carekî din daxuyanî dan. Em dixwazin hinekî ji we bibîsin ji 25 Heziranê ve hem agahî ji Rêber Apo tune û hem jî çalakiya ku ji 2012 ve pêk tê dikeve salvegera xwe. Bi taybetî îro çi peyam derketin pêş? Dostên gelê Kurd çi dibêjin? Wekî din jî helbet ve şopan dibe hev serokê berê yê Spîtî axivî li Neteweyê Nêkbûyî rûniştinekî girîng pêk hat dibêjin lazim e şandek biçin Îmraliyê. Hem peyamê derketine pêş hem va geşedanan hûn wekî endamekî kenekê çawa dinirxînin? Belê serçava gelek spas. Ew pêngava niha ji Ocalan re azadî pirsgirêka Kurd re çareserî di qonaxa xwe duyemîn de ye. Belê. Dostên me ew pêngav dest pê kirin. Niha pêngava duyemîn taybetmendiyê wî çi ye? Pêngava duyemîn êdî dixwaze saziyên resmî ê erkdar û li ser Tirkiye bandorê wan heyîn û mafê wan heyî Îmralî ziyaret bikin, wana qanaa bikin, zextê li ser wana bikin da ku ewana erkê xwe pêk bînin. Ser wê esasê tê meşandin. Niha piranî lêhûrbûna dosta li ser van saziyan e û îro jî di civîna çapemeniyê de ew sazî nûnerê wan hatine gel hev. Ji hemî welatên Ewropa parlamenter in, siyasetmedar in, grûbê serokê grûba di Konseya Ewropa de heman demê de partiyên cûr be cûr û hereketên jina hatin gel hev. Evana jî careke din anîn ziman kî êdî ev sazî gerek gav bavêjin, êdî wext hatiye ew sazî bi erkê xwe rabibin û ew ew kes û hem partiyê wan jî hem grûbê wan jî tenê bi civîna çapemenî ne, heman demê de bi rêya name, bi rêya hevdîtin, bi rêya Konferans di hundirî konseyê de jî di welatê xwe de jî tişta didin meşandin. Disa ser daxwaziya wan jî wek we jî gotî Serokê berê CPT Mauro Palma jî CPT rê name nivîsî got ew şerm e hûn erkê xwe pêk naynin. Wextê ez serokê CPT bûm me tiştî wisa ew dikir gerek hûn acil dest bavêjin vê meselê. Li ser UN de axaftin hatin kirin li ser hem mijarê. Yanî hewldan hemî ew e kî em di pêngava duyemîn de destpêkê vê tecrîtê bişkînin. Eger Tirkiye tecrîtê neşkîne, rewşê negore li ser Tirkiye ceza. bê dayîn, li ser Tirkiye boykot bê dayîn, heta heta endamtiya Tirkiye ji bo konseyê jî bê cemidandin û hinek parlamenter jî niha amadekariya qanûnsazî bingehî qanûnsazîke nû jî dikin kî qanûnê CPT jî êdî wek berê nebin ew jî bêne guhartin ji ber ku CPT hemî carê dibêje ez nikarim bê vê dewletî Tu daxuyanê bidim tişta bidim. Ewna niha amadekarî dikin kî ew qanûnê CPT jî bêne guhertin da ku CPT bikaribe erkê xwe baştir rabibe. Û Konseya Ewropa jî yê di vê meselê de, mesela tecrîtê de, mesela girtiya Rêber Apo de erkdar li ser Tirkiyê jî bandorê wê heye. Komîta ew ê, komîta wezîra ye. Ser komîta wezîra jî xebatekî cîddî heye. Yanî hewldan hemî ew e kî em bikaribin hemî quwetê xwe alî resmî bixin dewrê bidin meşandin. Ê niha ev dostana vî tiştî didin meşandin ji ber hen baweriya didin meşandin. Yek dibêjin Rêberê Gelê Kurd e. Gelê Kurd wek rêberê xwe dîbîne. Dudu dibêjin dijî wî hemî qanûnê navdewletî dene binpêkirin. Sisê dibêjin projeyê wî bo çareseriyê hene. Çar dibêjin nêrînê wî, paradîgmayê wî ji bo me jî gavekî girîng e. Em wê gavê jî ji xwe re girîng dibînin wek rêya me jî vedike. Azadiyê wî wek azadiya me jî tê fikirandin. Ji bo wekî dibêjin em xebatekê dikin, kar dikin. Niha gelek alozî di dinyayê de hene. Ocalan jî fikrê xwe heye. Ji ber wê em piştgirî dikin û em ê piştgirî jî bikin. Zatiş xwe ew dostê niha van kampanya didin meşandin. Kampanya Julian Assange jî dane meşandin. A Julian Assange ava çend salan hepsê de îro hat berdan. Îro jî her kesî anî ziman got ki ha demekî tekoşîn encam distîne em ê ji bo Ocalan berdewam bikin. Belê. Zor spas dikim ji bo we dema xwe ji me re veqetand. Xebatên we dewam dikin. Zor spas. Kêliyên pênc de helbete min nirxandinên we pêwîst bibînin bigirin. Here bin quwet bê ji we re. Quwet be serçav. Belê li Amerîka Başûr jî bi pêşengiya jinên enternasyonalîst çalakiya greva vegera civakê hate destpêkirin. Bi armanca balê bikişînin ser taxrîbatên li ser civakê têne kirin, li Amerîka Başûr jinan pêşengiyê çalakiyê kir. Çalakî jî bi navê Karwanê Vegera Civakê di 21 Hezîranê de li bajarê Chiapas ê Meksîkayê bi daxuyaniyekê dest pê kir. Karwanê Vegera Civakê ji femînîst, aktîvîst, parêzvanê mafê mirovan ên Abya-Yala, Easquel Herya û Kurdistan û herêmên cuda pêk tê. Çalakî ji aliyê femînîstên Abya-Yala, Muxarres Sexta Joven, Komîtiya Pêşgiriya bi Tevgera Jinên Kurd, Çîpras ve tê rêxistinkirin. Karwanên jinan gihişte rawestgeha duyem a li bajarê Meksîko Cîtyê. Jinan li rawestgeha Meksîko Cîty li şarederiyên Milpa Alta û Sîkomîlko bi gelên xwecihî re hevdîtinek pêk anîn. Piştî hevdîtinê jî li ser navê karwanê jinan daxuyaniyek hate dayîn. Di daxuyaniyê de ji bo girtiyên siyasî yên Çîprasê û Rêber Apo daxwaza azadiyê hate kirin. Di daxuyaniyê çapemenî de têkildarê armanca çalakiyê jî Ev nirxandin çêbû. Di 21 Hezîranê de em ji Abyê Yala, Easquel Heriya, Kurdistan û herêmên din hatin. Em dixwazin bi vê çalakiyê bala bikişînin ser texrîbatên li ser jin, xweza û civakê. Belê Mustafa Karasu jî got, Gelê Kurd divê bi yekîtî û piştevaniyê birînên xwe yên şewatê bipêçe. Endamê Konserê Birakêcekê Mustafa Karasu derbarê şewata li Amed û Mêrdînê ji anê fira axivî wiha got, Bêyî lêkolîn bê kirin, bê ku serî li ti şahidan bê danîn, diyar kirin ku şewat ji pirêzê derketiye. Ev gotin refleksa wê ye ku sûcdar li ser sûc tê girtin. Karasu destnîşan kir ku DEDAŞ li Kurdistanê bûye amûrê mêtîngeriyê û zextê li gel dike. Cendirmeyên li herêmê jî weke hêzekî leşkerî ya di bin fermana DEDAŞ'ê de tevdigerin. Li tu devera Tirkiyê saziyekî bi vî rengî nîne. Karasu got, Dewleta Tirk hemû çavkaniyên Kurdistanê li ser Kurdan weke amûrên zext û mêtîngeriyê bi kar tîne. Eletrîk, enerjî, av di destpêka van de ye. Li ser Firat û Dîclê bi dehan bendav hatine çêkirin. Eletrîka ku li Kurdistanê derdikeve li dijî Kurdan bi kar tînin. Mustafa Karasu bal kişand ser tecrîta li ser Rêber Apo wiha got, Rêber Apo dibêje enerjî û av divê aîdî civaka bin. Li Tirkiyeyê jî enerjî û av. Radestî şîrketên mêtingeh hatiye kirin. Divê Kurd rastiya enerjiyê bibîne û têkoşîna xwe di vê hêlê de jî xurt û dijwar bike. Berê li Tirkiyê xizmetên mîna eletrîk û avê bi temamê aîdê şaredariyan bûn. Lê îro desthilatdariya faşîst a akp, MHP û Ergenekonê enerjî û çavkaniyên xwezayî kirine amûrên mêtingeriyê. Li şewata Mêrdîn û Amedê gel ji her alî ve windahiyekî mezin jiyan kir. Divê gelê Kurd bi yekîtî û piştevaniya xwe Van birînan bipêçe û tu kes muhtacî dewleta qirker neyê kirin. Karasû diyar kir ku tecrîda li ser Rêber Apo dewam dike û got, Di encama têkoşîna gel de saziyên navnetewî zehmetiyê dikişînin. Têkoşîna gel bêdengiya saziyên navnetewî şikandin. Karasû herî dawî jî şîfa xêrê ji feylesûfê navdar Noam Chomsky re xwest û got, Chomsky ji bo rûnîbûna mirovahiyê û pêşketina fikrê demokratîk tevkariyên mezin pêşkêş kirine. Ew weke zanyarekî mezin her tim li aliyê rastiyê û gelan bûye. Wekî dostekî hêjayî gelê Kurd her tim hewl daye ku tişta ketî ser milê wî pêk bîne. Di nava her di her çalakiya ji bo azadiyê Rêber Apo de cih girtiye. Gelê Kurd ji ber vê Ji nêz ve bi tenduristiya wî re eleqedar bûye. Her agahiya erênî ya têkildarî tenduristiya wî gelê Kurd kêfxweş kiriye. Gelê Kurd wê tu carê dosteyên xwe ji bîr neke û wê nirxê pêwîst jî bide. Belê guhdarên hêja di sê rojan de bi sedan leşker veguhestin Başûrê Kurdistanê sewkiyeta leşkeriya dewleta Tirk ji bo Başûrê Kurdistanê dewam dike. Tenê di sê rojan de bi sedan leşker veguhestin Tenê di nava sê rojan de bi sedan leşker weseyîtên zirxî çek teqemenî şandin Başûrê Kurdistanê. 23 mehê karwanekî leşkeriya dewleta Tirk derbasî sînorê Kanîmasî ya li bajarokê Amedî a ser bi parêzgeha Dihokê bûn. Sewkiya 24 ê mehê jî dewam kir. Derengiya şevê karwanekî leşkeriya artêşa Tirk ya ji çekên giran û weseyîtên zirxî pêk dihat ber bi sînorê bajarokê Amedî ya ser bi Dihokê ve çû. Duh jî derengiya şevê Konvêkê leşkeriya artêşa Tirk bi weseytên zirxî û çekên giran ber bi sînorê bajarokê Amediyê ser bi Dihokê ve çû. Nayê zanîn ev leşker bi rêya bejahî di deriyê Îbrahîm Xelîl re yan jî bi rêya balafirxaneya Hewlêrê derbasî Başûrê Kurdistanê dibin. Êdî li herêmekî berfireh ya Başûrê Kurdistanê di nav gund û bajaran de jî leşkerên dewleta Tirk têne dîtin. Ne partiyên li Başûrê Kurdistanê ne jî hikûmeta Iraqê derbarê dagirkeriyê de tu helwestek nîşan nedaye. Belê gerîlan bi çalakiyan roja fedayî ya salvegera şehadeta Zîlan pêşwazî kirin, pênc dagirker hatin cezakirin. Hêzên Hêja Serê bi çalakiyê roja sê Hezîranê roja fedayî ku salvegera çalakiyê Zeynep Kinaci Zîlan e pêşwazî kirin. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG jî derbarê çalakiyên gerîla de daxuyanî da û wiha got, Li herêma Xakurkê artêşa Tirk a dagirker 22 Hezîranê li herêma Şehîd Qehreman dest bi tevgera leşkerî kir. Hêzên me dijmin kir bin denetima xwe. Saet di çardan de bi çalakiyê sabotajê li wan dan. Di çalakiyê de çar dagirker hatin cezakirin, sê dagirker birîndar bûn. Dagirkeran bi alîkariyê bombeyên destan kuştî û birîndarên xwe ji qadê revandin. Saet di 14 û sihê de carekî din bi taktîka sabotajê çalakî pêk hat. Dagirker bûne hedef, di vê çalakiyê de jî dagirkerek hate cezakirin. Bi giştî di çalakiyan de pênc dagirker hatin cezakirin, sisê birîndar bûn. HPG da zanîn çalakî ji aliyê hêzên Yêja Sarê ve bi boneya silavkirina roja fedayî sihê Hezîranê hatiye lidarxistin. 23 Hezîranê jî gerîlan li herêma Şehîd Qehreman dagirker bi çekên ferdî kirine hedef. Li herêma Metîna jî gerîlan 23 Hezîranê li yê Dêrgelê du çalakî lidarxistin. Gerîlayan bi çekên giran dagirker kirin hedef. Heman rojê gerîlayên Yêja Sarê jî bi çekên nîv otomatîk li helîkopterê dan. Piştî çalakiyê gerîlayên helîkopter neçar ma ji qadê dûr bikeve. 24 Hezîranê jî gerîlayan li qada berxwedanê ya Golka bi çekên giran li dijmin dan. Konteyner îmha kirin. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê jî gerîlayan du çalakî li dar tejî teqemenî bû bi çekên ferdî kirin hedef, drone îmha kirin. Çalakiya duyem jî li Girê Amediyê pêk hat. Hêzên Yêja Sarê bi çekên nîv otomatîk li dijmin dan. Derbarê êrîşên bi teqemeniyên qedexe de jî HPG wiha got, 24 Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedanê Agirê FM çar caran Girê Cûdî jî du caran bi teqemenên qedexekirî hatin bombekirin. Her wiha 23 û 24 Hezîranê li herêma Garê qada Girê Reşîd du caran, li herêma Metîna qadên berxwedanê ên Şêlazê serê Metîna sê caran, li herêma Şêdêlîl a Rojavayê Zapê jî carekê bi giştî şeş caran bi balafirên şer hate bombekirin. Belê Mustafa Karasu got, Em hê jî nikarin şerê giran ên li herêmê nîşanî cîhanê bidin. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Mustafa Karasu ji ANF'ê re axivî, behsa berxwedana gerîla, şerê dagirkeriyê û alîkariyên NATO ji bo dewleta Tirk kir. Alîkarê NATO ya ji bo dewleta Tirk kir. Mustafa Karasu bi van gotinan jî behsa berxwedana gerîla kir. Şervanên azadiyê bi lehê fedeyê ê Zîlanê li dijî êrîşên dewleta faşîst li ber xwe didin. Dagirker tengav kirine. Di demên dawî de jî bikarîna çekên qedexekirî û kîmyewî zêdetir bûye. Ev şerê qirêjê li Kurdistanê tê meşandin li deverekî din a cîhanê heba, hêzên navnetewî û gelek dewletan wê helwest nîşan daba, ceza ferz kiribana. Lê dema mijar dibe Kurd, hiqûqa navnetewî, ehlaq û wijdan didin aliyekê, tenê berjewendiyên xwe esas digirin. Li ser bikarîna gazên jehrî û qedexeyê jî Mustafa Karasu wiha got, Ev sê sal in li herêmên parastinê medya ku gerîla lê serwer e çekan bikar tînin. Îhsan Sabrî Çağlayangîl ê demek dirêj wezîfeya Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyeyê kiriye, li xwe mikur hat ku di salên 1978 de li Dêrsimê sivîlên ku xwe spartine şikeftan mîna mişkan jehrî kirine. Dewleta Tirk xwedî kevneşopiyekî ew çend qirêj a şer e. Ewropa ku dibêje ez demokrat im jî li hemberî qirkirina Dêrsimê bêdeng ma. Niha ji bo şikandina berxwedana gerîla gaza bi şehr, çekên kîmyewî û bombeyên termobarîk bi kar tîne. Ji ber ku nikarin li dijî gerîla şer bikin, hewl didin bêhna ku gerîla distînin ava ku vedixwin bi jehrî bikin. Artêşa ku endamê NATOyê ye vê yekê dike. Ev tê wê wateyê ku Ewropa û NATO vî şerê qirêj ê li dijî gerîla dimeşînin. Pêwîst e pirsa çima hêz û saziyên navnetewî bêdeng dimînin li vir were pirsîn. Mustafa Karasu da zanîn ku wan hê jî nekariye vî şerê qirêj nîşanê cîhanê bidin wiha got, Em hêj nikarin vî şerê qirêj bi temamî ji cîhanê re rave bikin. Têkoşîn ji asta protestyon derbas nabe. Li dijî hebûna Kurdan êrîşe ye. Divê helwestekî wiha were raberkirin ku OPSW nikaribe li cihê xwe bisekine, neçar bimîne bikeve liv û tevgerê. Bi asta bi asta îro encam nayê bidestxistin. Gerîla Hebûna gelê Kurd e, li ser hebûn û jiyana Kurdan êrîş heye, pêwîstê êrîş zêdetir cidî bêne girtin, rêbazên hîn bi bandor were dîtin û têkoşîn were kirin. Belê Milîsên Azadiya Kurdistanê û Milîsên Axin Gabar ên HDBH çalakî kirin. Milîsên Azadiya Kurdistanê derbarê çalakiyên 20 û 23 Hezîranê li dar xistin de agahî da. Daxuyanî jî wiha ye, 20 Hezîranê li taxa Dörtyol a navçe Bağlar a Amedê, Bi teqemeniyên li dewleta Tirk dan. Çalakî dema tîmekê Midûriyeta Şaxê Temê bi weseytê zirxî li dewriyê digeriya pêk hat. Weseyta zirxî ya tîpa Akrep bû hedef, çalakî bi teqemeniyên destan çêkirî hate lidarxistin. Dagirker li cihê çalakiyê ketin nava tirs û panîkekê mezin, milîsên me jî bi rengekî ewle piştî çalakiyê xwe ji qadê vekişandin. 23 Hezîranê jî li qada Apê Mûsa ya navçe Licê Amedê bi teknîkekê taybet çalakî pêk hat. Foto, Xefikên ku li hemberî gerîla li qadê hatin bicihkirin ji aliyê milîsan ve hatin tespîtkirin. Foto xefik û cihazên qeydkirinê jî hatin îmhakirin. Milîsên Axîngabar ê Tevgera Şoreşgerî Yekbûyî şefa 19 Hezîranê jî li Bahîş Kaleya Kocaeliyê weseyîtekê kesekê faşîst şewitandin. Belê dewleta Tirk li Gabarê hewşa malê kire qereqol. Li Gabarê, Çiyayê Cûdî û herêma Besteyên li Şirnexê ev sê sal in talana xwazê û qirkirin didome. Dewleta Tirk bi hinceta parastina lûleyên petrolê li gundên Gabarê dest bi çêkirina qereqolan kiriye. Li gundên Hêtman û Cêleka çêkirina qereqolan dest pê kir, li gundê Hespistê jî di hewşa welatiyekê de qereqol tê çêkirin. Bi taybet Gabar ji ber sondaja petrolê û kulandina çalan wekî herêma taybet hatiye ragihandin, qereqolên nû lê tê çêkirin. Petrola ji Gabarê tê derxistin jî xisararekî mezin dide zindiyên li herêmê. Hate zanîn ji bo gihandina petrolê ber bi Hezexê ve bi dirêjahiyê 35 kîlometreyan wê xeta boriyê were danîn. Li herêmê bi hinceta parastina boriyan qereqolên nû tê çêkirin yek ji wan jî li gundê Hespistê yê girêdayê Hezexê ye. Çêkirina qereqol sû yekê Gulanê dest pê kir. Hewşa malê kirine qereqol. Abdulazîz Naz ê di hewşa mala birayê wî de qereqol tê çêkirin bertek nîşan da û got, Ev zilm e. Ez çûma bava min got xaniyê me ya û birayê min ji dilê xwe re ev xanî çêkiriya. Got were carê iznê ji xwe re keyfê bike. Hûn hatine hûn di hewşa wî de hûn qereqola jandarma çêdikin. Min got me bihîstiye polîs bajara de ne yasax e lê jandarma qereqol ji gunda dûr in. An ez çar kêlo 5 kîlometre ji gunda dûr in. Vêca we anî aniya we di hewşa wî de çêkiriya. 5 mitro mana got gine anîşka xanî wî 5 mitro. Got me a mezina ev der qebûl kiriye walî, jandarma, alay qumtanî wa tev de qirar vê de daye wê ev der bê. Ya min got ma halo ne zulmî ye? Got zulmî ne zulmî wê halo bê. Got gerekirse got em xênî jê min gav xirab bikin. Ha min wela min jî min got min got xwedê ez vê zulmiyê qebûl nekim. Ti quweta me bi we nakeve û ti me ferê me got em mucadelê ji we re jî bikin nînin. Sadece min got bila Xwedê Teala li vî îşî bipirsê, Xwedê Teala qebûl neke vê zulmiya ku hûn me dikin. Ev ji bo guvalika petrolê ya li xendekê jî çêkirina, li bafê jî ji xeynî qereqolê ya yeke dî çêkirina. Me got hûn ku derê ji va çêkin yalnız me got gund de çênekin. Me got sadece me got keviya malê de çênekin, xwe yê vê malê re nikarî dî derkeve ji xeynî. Hema eksî kirin golamê li vê de çêkin. Naşixulin. Na temelê wê betona wê danîna, demir jî danîna û cihê wê hewşa wê 25 metre 25 metre fereh danîna û îçê qereqolê jî 9 metre danîna, hawîrdor 9 metre û dibêjin em ê 5 qeta rakin û qereqol 5 metre ji hev dûr be. Tişta ku vekirin, paqij kirin gotiye heta vê dî 5 metre. Daxwaza me ew e ku wê dî çê nekin, devereke dî çêkin. Tê neçin jî zilmiyet e. Tê zilmiyetê Xwedê Teala zilmiyetê qebûl neke. Welê Salih Mislum jî got Kobanê lîstikên dijmin hemû raxist pêş çavan. Hevserokê PYD'ê Salih Mislum di salvegera êrîşa dagirkerî 25 Hezîranê li ser Kobanê ji ANF'ê re axivî wiha got, Di dema êrîşa DAIŞ'ê de Erdogan eşkere kir ku ew li benda ketine Kobanê ne. Van gotinan eşkere kir hatina DAIŞ'ê ya li herêmê Planê dewleta Tirk e. Piştî şikestina DAIŞ'ê Kobanê bû sembola rûmeta gelê Kurd, bû sembola hemû gelên bindest û berxwedana bi rûmet. Faşîzma dewleta Tirk û Erdogan pêşî li Pirsûsê komkujî kirin. Xwestin serketina li Kobanê pûç bikin lê nikarîbûn. Di 25 Hezirana 2015 de amadekarî hatibû kirin ku cara duyemîn êrîş bê kirin. Berxwedirên Kobanê, Ji Kobanê derketibûn û ketibûn pey DAIŞ'ê. Bajarê Kobanê bi tena serê xwe mabû. Hingê bi desteka dewleta Tirk bi sed kesî êrîşî Kobanê kirin û ketin nava bajêr. Bi saya şervanên Kobanê û şervanên YPG'ê ku bi cenfedayî şer kirin, çete şikandin. Hingê 252 mirovên me di vî êrîşê de şehîd bûn. Beşekê mezin sivîl bûn û li malên xwe hatin şehîdkirin. Bêguman di dilê gelê Kobanê de birînekê mezin vekir. Salih Mislum anî ziman ku Erdogan hîna jî Kobanê ji bîr nekiriye wiha got, Piştî serketina Kobanê planên dewleta Tirk ên li ser herêmê eşkere bûn. Ev plan li ser tasfiyekirina gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurd hatibû avakirin. Ev plan heta niha dewam dike. Erdogan bi Ergenekon û MHP'ê re koalîsyonekî nû ava kir. Çiqas mafya hebe hemû li dûra xwe civandin, armanca wan jî tûrnekirina Kurdan e. Salih Mislum anî ziman dijminê li hemberî wan xwedî pîvanekî dij ehlaqî û dij mirovî ne û wiha got, Dewleta Tirk li pêşiya pêkhatina aştiyekê mayînde ya li Sûriyê jî asteng e. Ji bo aştî pêk neyê her cure lîstikan dilîze. Ji bo li dijî Kurdan şer bike û bide şerkirin jî hewl dide bi rêveberiya Şamê re jî rûne. Dijminatiya dewleta Tirk ne tenê li Kobanê ye, li dijî tevahiya gelê Kurd e, Divê gelê Kurd vê baş zanibe. Îro ji Başûr dagir kiriye. Ji sala 2012 û vir ve leşkerên xwe ji başika leşkerên xwe li başika bi cih kiriye. Armanca wan dagirkirina Kurdistanê teva ye. Gelê Kurd li çar hêlên Kurdistanê li dijî dijminekî barbar li ber xwe dide. Belê bi nûçeya dawê jî em berê xwe bidin Filistînê. Şadiye Nimir a Filistînî got, Di bin êrîş û bombabaranê de em ez hewl didim zarokên xwe biparêzim. Êrîşên Îsraîlê li hemberî Filistînê dewam dike, komkujî pêk tê. Îsraîlê li Şerîda Gazê kampa penaberan bombe kir, ji malbata Serokê Hemasê Îsmaîl Haniye deh kes hatin kuştin. Li gorî Berdevkê Parastina Sivîl Mehmûd Basal, xwişka Îsmaîl Haniye, Zahar Haniye di navê de hin kesan jiyana xwe ji dest daye, hin kes jî di bin xirbeyan de ne. Li aliyê din ev deh meh in Xeze di bin dorpêça Îsraîlê de êrîş dewam dike, trajediya mirovî ji her diçe zêde dibe, bi milyonan mirov hewl didin di bin êrîş û bombabaranê de bijîn. Zehmetiyê Şadiya El Nimir dijî û jiyaye rastiya şer nîşan dide. Şadiya sih sal ye, dema êrîşên Îsraîlê dest pê kirin bi zaroka xwe ya çaremîn ducanê bû, derbarê. şer de vê dibêje, Dema êrîşan dest pê kir em ji malê xwe derketin me tiştek negirt cem xwe. Ji bo ez cilan ji hevjîn û zarokê xwe re bibînim ji neçarê em ketin malekê bi xisar. Lê di wê demê de Îsraîlê bi fuzeyan li malê da hevjîn û sê zarokên min jiyana xwe ji dest dan, jiyana min veguherî xewnereşkê. Piştî êrîşê û zarok Piştî êrîşê zarok û hevjînê wê hatin kuştin jî êşê zayînê dest pê dike, Şadiya wiha behsa wan kêliyan dike. Nexweşxane nikarîbûn xizmetê bikin. Îsraîlê tevgera mirovan asteng dikirin. Bijîşk û pîrik jî tune bûn. Di odeyeke tarî de min zaroka xwe anî dinê. Di mercên mirov nikare tehemul bike de zaroka min çêbû, her der qirêj bû. Şadiya axaftina xwe didomîne. Her roja derbas dibe jiyan û tenduristiya zaroka min dikeve xeterê. Malbata min parçe bû, nizanim çi bikim. Ji bo zaroka min têr bibe têdikoşim. Piştî zarok hevjînê wê jiyana xwe ji dest dide Şadiya niha nizane çi bike, gelekî xemgîn e, ditirse cihê ku niha lê ye jî ew der were bombekirin. Çarenûsa wê û welatê wê hê ne diyar e. Belê guhdarên hêja ma tin dawiyê bultena xwe bi xatirê we dem baş.